Herî dawî bînerên me hate ragihandin ku hikûmeta veguhêz ya Sûriyeyê ji bo hevdîtinê ENKS'ê vexwendiye Şamê. Li ser vê yekê jî ENKS'ê dibêje ku nameya wan gihîştiye me û em ê biçin Şamê. Lê li hêlekî din Hevseroka Giştî ya PYD'ê Perwîn Yûsif dibêje ku em li dijî vê çûyînê ne û em ti carî jî bi biryarên yek alî qebûl nakin. Di van rojên dawiyê de hate diyarkirin Serokê Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê Ehmed El Şerh ji bo ENKS'ê nameyek şandiye û ew ji bo hevdîtinê vexwendine Şamê. Rayedarên ENKS'ê jî ev piştrast kirin û diyar kirin ku ew çûyîna Şamê dinirxînin. Endamê Desteya Rêveber a ENKS'ê Silêman Oso derbarê mijarê de ji ANHA'yê re axivî. Oso da zanîn ku ew vê yekê erênî dibînin û lewra ew ê biçin lê dema hevdîtinê hîna ne diyar e. Oso diyar kir ku biryarên Konferansa Yekrêzî û Yekhelwesta Kurdî a 26 ê Nîsana 2025 an ji bo wan girîng e lê neçûna Şamê jî şaş e. Endama Şandeya Kurdî ya Danûstandinên bi Şamê re û Hevseroka Giştî ya PYD'ê Perwîn Yûsif têkildarî biryara ENKS'ê ji ANHA'yê re diyar kir ku ew wan li ser mijarê bi ENKS'ê re hevdîtin kiriye. Perwîn Yûsif dibêje me diyar kir ku pêwîst bû biryara çûna Şamê ji aliyê şandeyê ve bihata dayîn, biryara yek alî nayê qebûlkirin. Divê tu kes bi serê xwe biryarê nede, em li dijî çûneke bi vî rengî ne.